Wekî tu jî dizanî di girtîgehan de pirî girtiyên nexweş hene û emrê wan yê pir mezin 70 salî wan in û nayên berdan. Tu çi difikirî di vê hêlê de? Çima girtiyên nexweş bernadin? Wala girtiyê nexweş berdin daha baş e. Çimkî ew êdî emrê wan çû yanî. Wan berdin daha baş e. Di hepsê de ka wê çi bikin wana? Lê bernadin. Ê bernadin heqsizî dikin. Zulmê dikin ne wisa? Erê. Yanî li zulm li cem Xwedê zulm nayê qebûlkirin. Çima ev zulm tê kirin? Ev ya kufr û zulm tev lê hev bûye ji wisa ji wisa dewam dike. Kê zulmê dike? Ê ev ê kî zulmê dike Xwedê nehêle. Ev ê ku zulmê li wan dike kî ye? Yanî kî van girtiyan bernade? Çima vê zulmê li wan dikin? Em zanin kî ye. Dikarî ji me re jî bêjî? Wa ez zanî tu jî zanî. Ê difikirin yanî zulm û zordarî ji xwinê ber çav e. Hewce nake meriv tişkî bifikire. Ê ku mirov be, ê ku însan be ji xwinê dizane. Yanî nine 70 salî, 84 salî jî ber min hebûn. Girtî 84 salî jî min diye. Yanî nikare li xwe mêze ke ama hîna bi muebet de yarxilan ew tê darizandinê. Yanî ew e meriv çi bêje ka. Çima yanî ji tirsê ye. Yanî mirovekî bi 84 salî ji yekê bitirse demekî tirskî nava wî de heye. Yanî hew e. Ji ber tirsê ye bernade na wisa bêjim. Çi fikirim Xwedê heqê wan nehêle. Werin berdan baş dikin. Çi destê me were em dixwazin me re alîkar bin. Çima wan bernadin? Xwedê heqê wan nehêle çima? Boşî boş ne. Boş. İşte ew e. Kesene 30 salin di girtîgehê de ne. 30 sal e qurbana wan bin dibistikî ke bêjim çi? Wala em vê gerek berdana ya. Yani zulm vê ya. Evê 70-80 salî ka wê çi bikin yani çi bikin dewletê? Çima dewlet wan bernade? Heqsizî ye. Wekî du sozde divê çözüm süresi heye. Divê çözüm süresi heye û tişkî xuya nakin. Û van însanê nexweş, yaşlî gerek vana berdana ya. Û divê Îsraîl û filan û bîvan evana Îsraîl xerabtir in. Em wê rojê çûn Amara bi rê de yarbayk hebû pêşa esker bû. Ez wa çûn qarşî wî min got aniha hûn Îsraîl in demek em jî Filistîn in. Yanî destê we li ser tetikê sîlah heye û hûn qarşî me sekinîne. Hûn divê em nahêlin hûn here. Ê newa hûn divê çözüm süresi. Hûn divê em ê barişê çêkin. Destê xwe dike divê yanî tiştî destê min tune ez çawa. Ê de ka em çi bêjin hema yê ku wan girtê Xwedê Teala li qelbê wan çi stûnekî kî têxî û wan berdê ka çi bêjim wekî din. Erê welle. Walla zulm e ya yani li her kesî zulm e. Ev zulm jî ez bawer nakim hewqat dom bike. Yani gele dibe ku suçê wan jî hebe ama wata tu suçdara jî zilmê bikî dîsa ew jî zilm e, zilmekî pîs e. Yani ez bawerim işê vana bê serê wana berdin gune ne. Hin hin kes jî hene jina dikujin, zaroka dikujin û Walla ew jî ew jî xet ew jî xeterekî civaka me ye yani. Gelek civak di bihişê xwe de bê. Kapasîteya girtîgehê 15 kes be do Baba vana vana dikarin vana vana mamela heywana bi van insana re dikin yani. Ez wisa dizanim yani. Yani çawa yani eger te esîr bî jî heq û hiqûqê esîra jî heye yê mehkûma jî heye. Bes evana bi çavê heywanan li vî miletî dirin. Ez wisa texmîn dikim ji vî tê yani. Ewata ku heq û hiqûq mecî insana de tune be herkes bi çavê heywan be köle be. Ne tişt be, tiştekî necis be berçavê û wisa bikim başka çi bikim yani. Ez wisa difikirim kızım. Bir de tiştekî ku tu dawiyê bêjî heye yanî ji bo girtiyan. Vallahi ji bo girtiyan vallahi gele mero hewl bide û mero hev bigire, pişta hev bigire û xwe nîşandana nîşan de ew qas yani başka başka çare tune yani ew bi xwe bi xwe bi serê xwe bernadin yani ew. Ez çawa bibêjim girtî çiqa girtiyê me min em dixwazim werin mala xwe serbest bin. E û em dixwazin yanî girtî tev werin berdan. Em daxwaziya me viya yê. Em ji em dixwazin aşitîkî bar aşitîkî jî çêbe ji bo vê gelê me. Yanî bes êdî bira girtî zû werin mala xwe. Bira werin nava gedeyê xwe û zêyî van girtiyên benê nexweş û bira vana werin berdan. Yanî hêdî bes e bira aşitîkî baş cem me çêbibe nava gelê me de nava miletê me de. Em dixwazin hezkirinkî çêbe, em ji hev hez bikin ji bo gelê me. Yanî em em van tişta dixwazin. Dibike gere berdin. Çimkî çima nexweş e. Sağlık raporê wan her bes e gere berdin. Hene lê dîsa bernadin. Vicdan merhamet nemaye kî. Xwedê sonî bi xêr bike. Ka çima bernadin? Viya ji zilme xeyntir tiştekî nîne. E tişkê ji destê me jî nayê. Yanî her taraf taşim dinya li me hatiye hevûdê. Em nizanin kî em çi dikin. Hişê kesî ne li serê wî ye. E çend heve însanê me hene hukm bîle nexwarine hêt hepsa dane. E tişkî ku em bêjin tune ye tişkî ji destê me jî nayê. Hin kes jî 70 salî ne, 80 salî ne, hinek çavê xwe wenda kirine, hinek piyê xwe, destê xwe. Ê bi qurbana wan bibin ka em bêjin çi. Çawa? Em got bi qurbana wan bibin ka em bêjin çi. Ê 70 salî çi biket li wê derê. Hadi 70 salî li dera nekir van gencê te rû cihan. Ku di hepsa de bê sûc û bê qebahet çûrimîş dibin. Ew daha zortir nîne. Yani ez ber heftê sal ya nakevim. Ez ber wan gencê te rû cihan dikevim. 17 18 sal 20 sal emrê wan e. Merheba ser çava tu bira baş be em zî baş in. Hûn çi? Başim sağ bî. Kesê Qur'an viya dikin fotografê me bikişîne. Na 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 na. Yadê were were. Sax be hûn çawa ne? Sax bî ama tu baş bî. Çok şükür hemdê Xwedê. Ez girtiyên nexweş dipirsim ya dê girtiyên nexweş çima wan bernadin? Ê Xwedê heqê wan neylin. Ma sûcsiz in, sebebsiz in, ewa di hefs û zindana de ma Xwedê heqê wan neylin va edaleta dinyê yî. Ma bira wan berd û gunenê ka heqî ka neqî ana xwe ke neqî ana tund û giş bûn. Ê çima wan bernadin? Ê bernad Xwedê heqê wan neylin. Wele Xwedê heqê wan neylin feqîr û fiqara nanerin û Koyşa wan dixin hefsê. Ma kamê çer. Çawa te got çi yadê? Min got Xwedê heqiyê bi heq bike neheqiyê taqî bike. A min wer got. Kî neheqiyê dike? Êk dike, ez niza kî dike. Kî ye ew ya? Ez nizan Xweda zane. Ez nika bextê xwe ke. Ê dike Xwedê wan neyle. Wele çi bifikrim Xwedê heqê me ji wan sual ke wer bêje kî kî jê kê neheqiyê kes e bila heq bila heqî miletê me mexwin bila yani hev dura rin bûn hev dura sevgilî bûn ew bûn. Wallah ew ya zam de xwedê heqê wan e lema kîr be bira be ê girtiya be ê çi be kî ja bi xêre xwedî wî bike em bêjin.